Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bîner û temaşevanên hêja. Dîsa em bi hev re ne. Dîsa jî wekî caran, wekî guhercar jî ez dibêjim di bernameya Şeva Hicranê de. Hewldana zeftkirina asoyekî din, derbirîneke din, peyveke din û xewneke din. Lê vê carê li bin sîwaneya kurdên ku bi zimanên din dinivîsîn. Kurdên ku bi erebî, bi tirkî, bi farisî ew jî serencama dîrok û rewşa kurdan. Mêvana min ya vê bernameyê helbestvana kurd a erebînivîs Meryem Temir bi xêr hatî ser sera ser çavan. Belê Meryem, bernameyê ku tu xalê xwe Ehmed Huseynî bi hev re gelek pirs hene. Sax bi Rebbî. Gelek pirs hene û her mirovek jî Eger nivîskar be, romannivîs be, helbestvan e, her yek li gor bîr û baweriyê xwe. Çawa hat vê qada nivîsandinê? Çawa hat derbasî vê cîhana helbestê bû? Bîranînê wî çi bûn? Destpêka wî çawa bû? Em bibêjin ka çi bû sedem? Asteng jî hebûn 100%. Lê wexta ez bibêjim Meryem Temir helbestvana Kurd a erebînivîs çi bi te re çêdibû lo? Bi rastî wextê tu min dinasîn bi helbestvana Kurdî ku bi erebî dinivîsîne ez gelekî min dixwest ku tu dibê Ez bi erebî û kurdî dinivîsînim bi rastî. Ez dibînim ki kêmanîkî gelekî ino ez bi zimanê xwe nanivîsînim. Ji bilî ino ez zimanê erebî hez dikim û ez xwe dibînim tê de serbest. Ez ana mesela guftugoya min û te zehmetîk ji min re tê de heye. Gi min bi erebî bigotaya ez ê ez Ez hestê me ez ê rehettir bama û min ê karîba gelek tişt bêtir ji te re bigotanaya. Fikire bi erebî tê tê xeyalê min. Mişkile ev e yanî. Bi rastî zehmetiya ez dibînim ev e. Ez li ser xwe dîbûm ji ewil de min pê xwend. Ez naskirina min ji hemû tiştê min bi vî zimanê nas kir. Kêmanî hebû ji alî me dijî bi rastî gerek em li xwe xwedî derketane. Erê ji xwe Meryem ma gelek ya ê bi erebî nivîsandî çûne kurdî jî. A belê. Yanî ew jî ew jî taqetek e ha hêzek e. Aha îca ê min jî belkî her kes ez nabêjim zerfê mûlo bû ez nabêjim wela min nikarîbû ez nabêjim yanî kêmanî ji min e yanî. Yanî evaya efwa wê tune bi rastî. Na ew wexta yanî min behs kir û min got Helbestvana Kurd a ku bi erebî dinivîsîn ji bo destnîşankirina wek mişterk û nasnameyê ew yek. A dîtir yanî tiştekî wisa jî heye ku helbest helbest be bi çi zimanî. Lê wek serencama bindestiya me û tiştê bi serê me hatî wexta ku em tên zimanê xwe belkî yanî ne ji ber dijminatiya erebî ya tirkî ya farsî wek ziman ha. Lê em em wek serdest û dagîrker em wan tînin bîra xwe bê çi bi serê zimanê me kirin xwe. Lê meselen wek nimûne ha. Carna wilo bi te re çêdit dê ya xweskan bi kurdî nivîsandin. A gelekî ji ber ku wextêk hevalên me bi kurdî dinivîsînin Wergerandina wê helbestê dikin ez nizanim ez ji te re bê ez çilo dibim. Yanî yek jê ez dibêjim çima Mûlo nenivîsand. Di do jê. Wexta helbesta xwe tu bi kurdî dixwînî. Wextêk hinek dixwînin. Gelek helbest hatin wergerandin. Wextêk dixwînin li ser guhê min yanî ez ez wilo gilkî ez difirim. Ez dibê gerek Mûlo binivîsanda. Bi rastî carna tiştin wilo biçûçik bi min re derdikevin bes ez nabînim hîn ez himber im yanî ez hîn himber zimanê xwe me ez ez zeîf im bi rastî. Lê tiştî wilo heye li ba te ku rojekê Meryem Temir bi kurdî binivîsî. Heye ew hêz, ew îrade, ew yan jî em bêjin ew saw. Yanî saw ew ew bêrîkirina wê. Her êvar ez radizim ez dibê gerek sibe de ez dest pê bikim xelas yanî ez dest pê bikim bi kurdî binivîsîm. Ê nizanim yanî bi rastî seytera emirkî li ser helbestvan jî ne dike yanî. Tecrûbe çêdibe. Aha fe bi rastî ez ez ana ana bi fitrat alê bilexes ez xwe hazir dikim yanî. Tu dixwînî jî ana û derza jî distînî di kurdî de. Belê. Yani mana wê hêvî heyî ye. Hema hema tu em naxwazin tu binivîsî em tirsin tu me winda bikî wê çaxê. Na ekîd na. Lê tiştekî din. Em bêjin helbestvanên kurd yê ku bi erebî dinivîsîn li gorî xwendina te, mutabaa te, peyçûna te Hetanî kîjan radeyê, dereceyê, pileyê em bibêjin nêzîkî rihê me û êşa me û derdê me û xewnê me û birînên me û keserên me û û û û heta bigê ev xwîna mezin bi taybetî jî va çend salê dawî li Rojava û Sûriyeyê. Bi rastî tim ez dibêjim, ez dibêjim belkî di nîqaşa me û hevalê me jî gelek cara ino ez wextê helbesta te bixwînim bi erebî ez nizanim tu kurd î. Ez nizanim tu ji Rojava yî, tu wê helbestê de ew îhsas nekê min kêmanî ye. Yanî tê bigê alemiyetê heta in tu giya alemiyetê divê tu bê naskirin tu ji Rojava yî û tu kurd î. Tu êşa xwe bêje, tu êşa cîranê xwe bêje, tu êşa êg êg xidra difiroşî dibêje, êg êg dire feqîr nanî wî tune, êg êg vê birînê gişî dibîne û berdewam dike. Yanî divê tu zimanê wî bi Tu bi çi zimanî deyn ev baweriya min e. Bi rastî gelek helbestvanê me hene nizanim ez nizanim ez ez ne rex rexnevan im talî bes wek wek xwendek wek êk dixwîne û îla heden ma zaîqak wî heye bi giştî wek ne li vir in. Ne li vir in û navin hene Helbest jî teban geleka ji wa jî helbest jî wek qîmeta fenî hîn hîn wilo xweşik pêr nadin û nas tînin. Ev îşkal. Nirxê wê yê hunerî. Û navin hene bi rastî cî îhtîramê ne û em ser xwedî bûn û bi biçûkanî ew dixwendin û hêjan bi rastî ino merobê ev helbestvanî. Dîsa jî ez dibêjim ez ne Rexnegir. Na ne ew im. Bes ez wek wek qar besê wek xwendekar. Wek xwendevan. Belê. Û divê bêhnek jê bê. Bêhna vê axê, bêhna vê êşê, bêhna vê. Ev ev mijara me yî. Ev mijara me yî ki tu çi bêje divê divê bêhna axa te jê bê. Bi çi zimanî be divê kesê tu bixwînî zanibî tu kurdî yî. Yanî ew dibe mesela rasteqînî û mislaqiyetê jî. Mesela mesela tu qesîdakê li ser Yafa binivîsîne û ji Qamişlo. Yanî wê çawa hevdû bigire. Û li Qamişlo eynî em bêjin em wilo bêjin trajîdiya ku li Yafa çêdibe li vir diqewime. Lê li vir tu paşguh dike û tu xwe ji bîra dike ku tu li vê cografyayê. Yanî ev jî pirsek e. Ekîd. Û bi nîhayî yanî êgî bi êşa xwe nehisi wê çilo bi êşa alemê bihisi min fêm nekiriye. Zehmet e yanî em meselen em ê bi anta go yafa ke mesel yanî min yafa nedîtî min êşa yafa nedîtî giyayî me ez zanim belkî no ez muttelem bes ez ne ez najîm. Fel ewla êşa ez dijîm ez bigihînim. Bi kurdî bi, bi erebî bi, bi îngilîzî bi, bi farsî bi, eyen kan bes bes elmo Êşa min be. Tiştê giring divirti ino tu karibî bi zimankî xweşik bi gotinên xweşik tu bigihîne. Belê belê. Meryem tişkî dijî min dixwest ez bipirsim. Ji ber yanî gel yanî ne gelek cara hemî caran wexta ku mêvana min mesen jin be ez pirsa mesela wala ev Helbesta jinê ye, ev a mêra ye, ev a zaroka ye, ev a evînê ye, ev a şoreşgeriyê ye. Ha wilo ew dabeşkirin û perçekirin tişkî wilo li ba te heye? Tecnîsa wêjeyê ez ne pêre me. Helbest be, rîwaye be, çîrok be, ez ne bi tecnîsa wêjeyê me. Yanî Hewî yanî cin ji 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 îbdayê re tune ye. Afirandinê re. Ekîd. Fe fe ji ber vê yanî ême ez yanî rubama tiştik muhim heye di vir de jin li paş e. Belkî yanî ew ew hîn Negihayê wê asta ginav li cem me ginavin wilo gelkî mesela nîtacê wa gelek be. Yanî giş dimînin tecarib û muhawelat a ev mişkile ye. Ema tecnîs hala tecnîsa hala îbdaî îşkalî êm ez wilo lê nanerim. Bes tiştik heye di vir de ino ez Bêtir menî min giz hestê jinê bêjim. Ez bi menî min vê yanî. Tamam. Wextêk meselen ez ê jinik zilamê wê yarê wê xayintiyê pêr dike tamam. Ekîd zilam nizanin vê bêje. Ez ê bêjim. Hestên wê. Aha. Yanî hestê jinê bi hemû tiştî ez bêtir menî min pê ji zilam yanî. Ew nizanin wek min hestê min bêje. Ji ber vê ez menî min No hestê jinê bêjim bes ne mana wê di vir de ez ne bes îxtîsasê min hestê jinê yî. Ew ew tiştê ez nêvîsînim bicenisibê wela ev jin e xelas yanî mana wê heta meselen gelek cara no edeb nîsaî neba yanî ne ne bi wê mustewê ev mişkila ke ev jî yanî. Mualeca vê mişkilê bi rastî muhim e gelekî. Wêje wêje ye. Jin deyne Hinek çi dibêjin mesela hinek dibêjin aniha ez helbestkê dixwînim. Belê. Bêyî ku nav hebe, bêyî ku nav hebe. Eger jinê nivîsandibe gerek ew jina ku nivîsandî mê mê di cih de pê bihisîne ku ev jinê nivîsandiye. Belê ez pê re me. Ez pê re me bes ez ne ev tefrîqeyê me yanî. Ev edeb nîsaî Yani em em perçe nekin dabeş nekin nebîn ev ev ev. Ana wextêk ez ê Lê jin divê xwe bêje. Ekîd. Ana îro ez ê rabim meselen ez ê qala nivîskara li Rojava bikim ew ez ê wê edeba Rojava biqeyimînim. Fewxtêk ez bên biqeymînim ez nabêjim ev edeb nîsaî û ev ev evaya edeba zilam e. Na ez ê wek giştî. A yanî û di hemû deverê de em wilo dixwazin yanî. Yanî ino ew ew cidakirin tune be. Ê tiştekî dî jî ca vê av girêdayî. Belê. Mesela ew jina ku dinivîsîne. Îca me wilo bêjin heta kîjan radeyê kari xwe bêje wilo bi azadî û bi cegerdarî. Û netirsê wek jin xwe bêje ha. Yanî wek jin. Yanî ji mejî bigir û ji laş bigir û ji xeyalê bigir û heta dawî. Ew çawa yî? Bi rastî ez ji te re nabêjim xal ino ewaeq di vir de tune ne. Yanî gelek tişt hîn hene em meselen mustelahatin hene, ştegalînin hene em carna pêk tînin em li ser tên gazinkirin. Ev çi eyb ye? Eyb e yanî. Di piştre jî bi rastî me gişa êm ez yek ji wan me bi destpêkê de min gelek gelek yanî ez terpilêm yanî ino mesela tu binivîsînî eyb e. Fe çawa min tê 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 no azadî. Bi erebî bibê en tetluq el enan li muxeyiletek meselen û tiştê ku tu dixwazî tê bêjî yanî. Mişkile di vir de yanî eqê di vir de çi ye ino ew tiştê tu dinivîsîne dikin kiras û li te dikin. Gelek cara êm ez ez ê meselen ana wesalê îctîma wesailê tewasul çêbûne. Tê boskî daxe li ser ser me bêjin boskî evînî ye. Belkî qeza te bê meselen tu dixwazî fikrak zehmet di riya evînê bigihîne meselen. Wê gelek heba ji me re dipirsin meselen va zarokê te jî hene û mala te heye tu ji nidî çima ser evînê dinivîsî. Ez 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 belkî ser nifadê binivîsînim, ser qedehê binivîsînim, ser dar binivîsînim, ser kursiyê binivîsînim. Bi bi zimanê ku ez dixwazim. Bes ema ez bêm bêm ino tu min têxi wê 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 qewqeyê tê min bihesibîne ştegalî bi şirgalî. Ev îşkal û bi rastî civata me wilo ye. Yanî civaka me ev e yanî yanî û jin jin bêtir nizanim wilo dikaribê Bêtir tê wilo çavê serê çavê serê ji zilam bêtir. Ehmed Huseynî nefsa tiştê Meryem Temir bêje belkî Ehmed Huseynî nayê nayê rexnekirin nayê hesibandin bes Meryem Temir Meryem Temir wê wê bibe ser ziman e. Ev hîn hîn ev êş hene. Em jê xelas nebûne. Evaya ev xelk in. Belê. Lê ewa ku helbestvan e wêre bêje. Belê. Gihayî wê astê. Aha, belê. Bikaribe. Tiştê xwe bêje. Wek tecriba min şexsî. Wek tecriba min şexsî. Ez karim ji te re bêjim heftê sedî e. Ez nabêjim 100%, 70% bes çawa hîn. Hîn gelek îtîbarat hene ez ez. Yani tu jî xwe kontrol dikî. Eh, ji ber ki çima? Ji ber ki ez dixwazim hîfazê ser dî tişta bikim. Helbesta xwe jî û ne ne teqlîma îctîmaî ne a. Bes tiştin hene xweşik e mero lê miqate be. Bes yanî ev ev e. Yani exlaqê mero dê rabûn û rûştin adat in. No tu girêdayî bi kes na, bi bav na, bi dêkî, bi zilamkî, bi zarok na. Felîzalik wextêk wextêk tu dibînî gelek car ew li pişta te ne fe tu jî piçkî xwe kontrol dikî ji bo wa. Bes dîsa ji te re dibêjim meselen aneke ez xelas ez ev cara ev ev mecmua bê ku ez daxim ez nema li cem tişkî disekinim bi rastî yanî. Ji ber ku ez qenaetek li cem heye ino di hundirê hundirê pirtûkê tu çi bêje çi nebî mena dimnê dimnê meqayisê fenî û xweşikbûnê de Madam helbest e. Ez muqtena im bi vê. Belê belê. Îca Meryem îca tişkî din ana çêbû. Kerem ke. Îca aniha berî em derbas bin te got nizam zê çawa zê xwe îfade bikim û çawa xwe derbibirim xwe yayî tima rê didim jî. Eger wilo berdewam bike Em helbestê jî naxwînin. Ka fermo em ê li nimûne, hindek nimûneyan ji helbestên te guhdarî bikin ji bo bîner û temaşevanan jî. Ez mame heyirî bes ez ê kî ji bo Lê tişt nabe ji ber min jî min di duwê kurt min wergirandin kurdî ez ê jî wan bixwînim piştre. Tenê ji bo kesên temaşevanê me yê ku bi erebî nizanin. Fermo. Bi rastî ev kevn e. Ji mecmûa min ya ewil e. Navê çi bû? A ewil Îla Sexîretî Qamişlo. Îla Sexîretî Qamişlo. Ji bo biçûka min Qamişlo. Û ev helbest di di wê de bû yani di mecmuayê de bû. Çend sal tê bîra te? Kînga çap bû? 2013. 2013 çap bû. Li ku? Li Qamişlo. Qamişlo bi xwe? Belê. Û Sem piçkî behsa wê bikin çawa bû? Li gorî dilê te bû ne li dilê te bû? Bi rastî a ewil wextê min çap kir min li Qamişlo çap kir. Çapkirina wê yanî ne di asta ku min dixwest çêbû. Li vir bû. Ji aliyê hunerî de yan? Wê çaxê baweriya min pê hebû gelekî. Bes anêka ez dibêjim welew ino ibn Aq jî bes ê min e yanî. Lawkê min e. Ha yan ji alî navarokê. Şeklen ne bi dilê min derket. Bi rastî ji ber me çilo çêkir me me bi tiqinyak ne gelkî yanî me bi avir bû. Me bi cihûd nîzatî çêkirin. Bes li gorî wê wextê gelkî xweşik bû yanî. Navaroka wê ez anîka nerazî min jê bi rastî. Ez ana Yanî ne bi wê asta ez ana lê yanî aneka ez xwe rexne bikim ez ê gelek tişta ji ser xwe bêjim. Wê çaxê wê çaxê gava ewil bi rastî ez pê ez gelkî kêfa min dihat yanî wextê min li vir karîbû ji ber piştî zehmetîna bû zehmetîn gelek me 2013 me ew çap kir li vir. Bi dû de 2017 îsal me a di dua me çap kir li Şamê, Dar Tekwîn. Evaya bi rastî îla hindên me fenîyen û terîqa çapkirinê razîbûnik hebû yanî. Belavkirin xwendin çawa bû? Ev mumtaz bû bi rastî. Ana heta ana li gelek mearda dara gi çap kirî ew dir yanî li dewletê erebî. Li Hewlêrê me me heflet tewqî jêr çêbû ez ji bo wilo çûm. Li Qamişlo me heflet tewqî dîsa jêr çêkir. Teban heflet tewqî a Hewlêrê di di dimnî fealiyatê Marad el Kîtab û Nûê de. Pêşingeha pirtûka. A û li xaltê tu li tercumên Kurdî ca ez bêtir aciz dibim. Na xweş e, xweş e. Û li Qamişlo jî li pêşingeha Qamişlo bû te dî. A Rojava. A û bi rastî jî gelek aneka axir şî li ez guman dikim Li Misr ez dibêjim nizanim heke ez ne şaş bim Şariqa berê Urdun berê Pêşingeh ew jî pirtûk in. Ew dara darak çap kiriye dar tekwîn ew ew beşdar dibe. Beşdarî pêşingeha dibe. Ev jî ji dimnê kitêbê gudirin. Pir baş e. Fe bi rastî wek bê heqê xwe stand yanî ez bi vêya kêfxweş im. Nivîsandin li ser çêbûn tiştek wisa? Pir. Gelek ez ser nivîsand nizanim ez nava bêjim. Li yanî kurd yan ereb? Ereb û Kurd. Ereb û Kurd. Belê. Ereb û Kurd. Hem li Rojava hem li Sûrî, derveyî Sûrî? Na, dervî Sûrî na, giş nivîskarê me yê vê de. Û bi rastî tiştên kes na ser nivîsand min nizanîbû ser nivîsandin. Min wilo Yani nek şexsî te nas dikirin ya. Na min di internetê dît gelka ser nivîsandî di dosyêm dîtin hinek jê bi navê cêk tê nivîsandin weqane nizam kî ne. Belê. Taban bi her yanî wek bê rexnedayîn jî û tiştê xweşikî tê jî hat gotin. Erê erê. Bi tekîd wê her du hebin yanî. Belê. Fermî. لأني لم أولد فيك ولدت أنت في وصرنا معا أجمل جرح على وجه الأرض. قامشلو رسمتك أغنية ونحتني جرحا والقلب ما زال طري العود على حمل الألم لأنها كانت مرة جدا وصعبة جدا لقمة الخبز. ذهبوا إلى مدينة السكر وأخذوني معهم ولم أعرف ما الحكاية. بهي أنت حبيبي لكن قامشلو أبهى. رائع أنت حبيبي لكن قامشلو أروع. جرحك كبير حبيبي لكن قامشلو جرحها أكبر. لو أني جمعت كل الحكايا مجد ميديا صمود دمدم وصمود مهابات حب مملزين فرهاد لشيرين وكل لهفة المجنونة وعلقته عقدا على صدرك الحنون الحنون جدا قامشلو. Evaya ez hîn biçûçik bûm ji Qamişlonê ji nîv sal e yanî 17 saliya min tîn bîra min. Êdî ji xwe xuya yanî ji navîna ana û berê û çawa şêwe û uslûb tê guhertin. Lê ez ê pirsekê wisa jî bikim. Yanî mesela helbest nivîsandinê ji ku hat te? Kes li malê hebû dinivîsand? Na, tê bîra min ez ana wilo yanî silsile, silsilet efkar. Ez ez zarokek li gundikî dûr yanî xwedî bûm. Heta 12 salî li wî Kîja gundî? Gundik li aliyê Hesekê yê. Çima navê nabêjî? Navî nayê gotin. Rastî nayê bîra te? Belê wallah tê bîra min heta ana ji zdirêmê bes ne ne gundikî naskirî yanî. Îca çawa ez yanî kehrebe jî lê tune bû. Ez zarokekî di medreseyê de gelekî xurt bûm. Ez wilo nizanim yanî mala me bavê me dîndar yanî. Ez dest bi yanî heta ew meselen pirtûkê pir jî li cem me tune bûn. Me min qaxetek rojnameyê didît min bara dû dida min dixwend. Cerîde li ku didît me. Ez gelekî meselen Mereqek hebû. Zêde zêde. Hêdî hêdî min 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 ez bi wextê ji sifa hîn wextê me ro sifê pêncayê tiştin wilo min mir derdiketin wilo me Nizam wek tiştê wilo evê gelkî yanî mama û baba û medrese û ustaz û niza çi ew tiştê wilo. Piştî wê yanî di erebî de ez gelkî jîr bûm. Bilexes ev nivîsandina mewadîa. Elmuhim bi dû de ez belişîm noz nivîsînim. Çîrok min nivîsand di hema 13 de 14 15. Çîrok û nizanim ez ê bê çî helbest bû ne helbest bû ez nizanim yanî. Wilo ez gelekî li radyo disemeyim yanî ez ji ji mustemeyînê radyo bûm ew li ber destê min hebû û tiştê min karîba min bixwenda yanî meselen bavê min ji min re Quran tanî, sîra nebewî tanî belkî vê ziman da me bi rastî. Û wilo û bi min re ma min murasela ev tiştê hebû cerîdê hebû min dikir meselen. Derdiket kêfa me gelkî dihat û ma wilo ma heta fitra yanî teban ez zû didêm jî yanî xwe dît ez dêmê yanî. Bi rastî vê meselê piçkî li paş xistim. Bes ez nesekinandim. Piştre tiştêk min çap kirin kiş piştî ez ma Sûrî hatim nivîsandin. Ê berî wê min gişilanîn û min dest nedayê yanî. Ez dibînim hîn la yestehiqin û ez dax bineşirînim yanî. Her du mecmueyek hatin çapkirin piştî wê hatin nivîsandin. Bi rastî min ti carî nedigot ez ê île binivîsînim. Ez tim dibêjim carna min çek dişûtin mala xwe. Min hewlû çekê xwe da tanîn min çû dinivîsand. Bîkûn ez razayî min bavê zaroka ve ciniqeke vê şevê çi bela te yî yanî yanî ino şekek di mejiyê min de ino belkî manûs nedîne ez ê ra baba. Îca ev mesele mesela mêr îca zarok îca ana îca kar îca berpirsiyarî Ûca û helbest eva ya çawa ji hev derdikeve? Yanî ana mêr kare bitemişîne yanî bi taybetî hereketekê ji xwe re bike. Bi rastî bi rastî xal min xwe dîtiye ez dê me yanî. Ez di malê di mala bavê xwe de jî ez a mezin bûm f biranê min bêtir yanî wilo xwesti yanî xwestekek wa jî ji me hebû. F bi rastî çawa belkî aneka ew diqûsê ino min ji xwe re hazir dikirin wela ez helbestvan im û nizanim çi û ez ê binivîsînim û qelemê dê xal min helbestek jî pişt tawlê nenivîsandî nayê bîra min. Giş yan bi birê de nizdirim kar ya li kar ya li malê ye ya bi şev şev yanî cewik em piştî giş ranazên û wela lazimiyê giş hate dikir ya tê ji xwe re saetkê bixwînî ya tê binivîsînî. Carna jî gişt xewrdirin êm zimînim şiyar. Fe ez ê rabim çi yanî nizam ez ê bi erebî bêjim leylet mixat carê çê dibe. Illa wê sibeha Şeva zayînê. Sibeha tê rabe tiştek li ber destê te heye kêfa te pê tê. Fe ez ê îca wek mişter got yanî carkê Helbestek min dirêj pir danî ez ana gelkî jê hez dikim hîn ji ber ku kevnê kevnê jî bes ez jê hez dikim. Min di ber çekar danî. Gişa ji min re digot te qisê te çi ne? Wala min di ber çekar danî. Zarok xwedî dikirin. Bes min helbest ji bîra nedikir yanî. Saet sê ba çar ba kengî ba ez lê vedigeriyam. Ban min dikir xal ne min banê dikirê. Min xwe li min dikir bele, min xwe lê nedikir bele. Zirar Meryem ev jî meselak e ha. Na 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 na. Min ti carî ana min belkî çar sala min piş hev re min tiştek nenivîsand. Min banê nekirî. Min dinivîsand tiştin gelekî gelekî zeîf bûn. Baş ew ê ew ê mesela dibêjin na tiştekî wilo tune yî kînga kînga be em karin. Na na. Tiştin di basê de bi trênê de bi li erdê bi li ezmana bi li ku bi ez bixwazim zê binivîsîm. Tiştin gelekî zeîf min dinivîsandin. Giriyê min dihat. Min digot çima ez nema wek berê dinivîsînim. Bi rastî naskirin îca tê îca wilo no ez biçûk bûm min dixwest ez nas bikim bê bê çilo çilo xwe li dinivîsînim. Fe min ji xwe re îca. Ana pirsek me heye bes pişt re zê bikim. Ka em tişkî guhdarî bikim ka te çi me bixwîn ana. Ez tişkî evînî ji te re bixwînim. Fermo. Evînî û û û êş. Bera kêfa Ehmed bê. Ji Ehmed xeydî imkan yani. Tu dînê xwe kir. Ne em şev naxeydin xal niza çima. Ne? Erê bi xwedê. Dê la tişt nabî tehmûl bik. De fermo. Eva ya di mecmûa di dua de ye bi navê Kana Yumkin ev jî ew ê ana li mewdûê xwe berê vekin wextê te got ino êş wextê mero ne bi zimanê xwe dinivîsîn. Demê Meryem ez ê pirsekê bikim. Kirin. Înwan, sernivîs. Di dawî de tîn ya pêşî? Xwedî carna dawî carna pêşî. Carna bê înwan jî dimîn. Ne? A. Gelek ana di vê ya de, di vê mecmûa di dua de, El Ebleh Lezî Yedqu Fî Xiyabî, me qisiman di sê qisma, serd, nehr, dew. Dew giş çirûsk in. Erê. Bes mesen çima te ebleh hilbijart? Lezî Yedqu. Bi rastî ewil jî wextê Me mecmueya şan da. Yani ana mecmueya gelek tiştê hene. Çima ew tiştaya tê hilbijartin yani çi ew? Bi rastî bi tewafuq bi min û bi me û ê dar me neqand. Sê çar înwan me pêşniyar kiribûn me ev neqand. Lê helbestek heyî navê li ev Na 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 na. Çirûskek biçûçik e. Navê wî çirûskek biçûçik dibê هذا الأبله الذي اسمه قلبك كيف يدق في غيابي اجا من كر الأبله الذي يدق في غيابي تمام فرمو يعني أنا كان يمكن فرمو كان يمكن أن تكون الرصاصة عصفورا القنبلة حمامة يدك لبلابة المدفعية طائرة ورق وفمك شبكة الصيد كان يمكن أن لا تبتعد وتتركني هنا بلا قدم تسير في الشارع ولا تضحك. كان يمكن أن تكون عينا زرقاء على شرفة جيراننا جروا صغيرا ينزوي تحت ظل حائط ما يخاف. صوت وقع أقدامي المارة كان يمكن أن أضعك في صندوق خشبي وأقفله ب99 قفلا ولا أسمح للنسيم أن يعبرك. كان يمكن أن تترك الباب مواربا لضحكة ما تغير مشاريع الدول العظمى، تدفق اللاجئين وقتل المواطنين العزل وتيتيم الأطفال. كان يمكن قبل أن ترحل أن توصي ضحكتك أن الحرب لا ترأف بقلوبنا اليابسة. Gelekî spas erê. Ka ez ê jî êgim wergirandin ez bixwînim ez wan xelas kim. Tê dilên bêşîne. Ji bo nimûneyekê. Tê dilên bêşîne. Na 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 ev ji bo ji bo navî çi ye? Yanî em bêjin ka ew ritma helbesta Meryem Temir di kurmancî de çawa çêbû? Kerem ke xal. Li pey darbesta bavê xwe. Li pey darbesta bavê xwe li bakur dinêrî. Li bakur dinêre li dayika xwe digere. Li bakur dinêre li dayika xwe dinêre. Li milê rastê dinêre. Li dengê xwişka xwe digere. Li pêşberî xwe dinêre. Li bîna birayê xwe digere. Destên xwe datîne ser pişta xwe û digirî. Destê xwe datîne ser pişta xwe û digirî, Çima ev welat bê xwedî û bê xwedan e? Çimkî tu yê min î, çimkî tu yê min î her şev. Her şev bi heyvê re radizim. Bi hezaran stêrkan ji dayik dikim da ku taristana vî şerî ronî bikim, da ku taristana vî şerî ronî bikim. Spas ji bo te Meryem Temir. Spas ji bo min jî ji bo wergerandinê. Lê tişkî din. Hindek kes yên ku em bibêjin wisa bûne piştgir, yê ku Meryem li vê meselê gurtir kirin, germtir kirin, yanî carna aso vedibin. Hindek kes eger yanî kes bin yan jî kesên di pirtûka de bin, di xeyalê de bin, di filmekî de bin, em min kesekî wilo heyte dî carna dibê filan kes û bavê min î ruhî û nizanim çi û çîrok min weke edebiyatê. Xal walla ez dibê qey her kesek min ew xwend destekî wî di di pêşketina me ro heye yanî. Helbesta ku tu jê hez bike û a ku tu jê hez neke tesîra wê li te heye. Ev yek. Kesên hene di heyata me ro de belkî derbas dibin alîkarî kêm me ro dikin yanî ew cê spasiyê ne herdem û herdem. Bes bi rastî a herî bêtir Hişk bi helwestê girt û ma û hezkirina wê nemir Meryem Temir bû dîsa. Ne? Yanî belkî min bi a derdorê xwe kiribaya min nema binivîsanda ebed. Erê ji ber yanî di civatên wisa de yanî bêbêjin meselên olî hene, meselên êl hene, eşîr hene, der hene, malbat hene, der hene 100% gelek behre yanî wek mewhîbe dimirin. 100%. Û ê me belkî ino çi jî xusûsiyak me hebû belkî ino ez zû bûm dê eva em eva hanê jî hebkî tesîra wê heye ê me ez dibêjim tu çi karî bike hesan e bes gidî tê bi gelkî zehmet. Erê ji xwe ji yek ji yek îtalî dipirsin helbestvanek wayî. Dibê çawa yanî em bêjin tu dê û dibê esas ez ne dê bam em şeir nedinivîsand. Yanî û tiştek xal min ji hemû tiştên dinivîsand min ji dêr nenivîsand. Ji ber ku gelek ji min re dibê çima te nenivîsand. Ne ew dikin mesela nû zarok yanî pirsgirêk in yanî ji bo helbestvanekê jin. Ez wek xwe wek dê min ew. Min ji wê umûmetê re nenivîsand. Ji ber ku hingî ez dijim, dijîm yanî. Ez wê haletê dijîm nizanim cihê nivîsandinê tê nemayî. Ez wilo dibînim nizanim. Û Meryem mesela kar yanî ew çawa mero dikare wilo balansekê çêke, tewazinekê çêke. Yanî wextê westanê û em bibêjin bi taybetî rewşa nû ya Rojava û di vê xiricirê de û ca ê te ji xwe hîn zêdetir yanî. Belê. Zarok û yanî ew min ev pirs kir min a malbatê kirî ca mesela kar û. Xelk hezkirin di hundirê me re hebe. Me re kare bi rastî bide hemû tiştî yanî. Nizanim. Piçik piçik qewet. Hebik tenzîm. Eşq eşq yanî ew eşq ew eşqa jiyanê re û ew eşqa tu di karê bi rastî ji karê xwe hez dikim. Belkî ji ber vê yanî ez Ana tu li ku kar dike ana? Ez ev heft sal e ji hema bi ezmêr şeş heft ez bi karê ragihandinê min dest pê kir. Ez gelek destgeha Xebitî. Min kar kir. Anîka ez li Îtîhad el-Îlam el-Hurr im. Ez tê kar dikim. Ragihandina azad. Eh ragihandina azad. Ez tê kar dikim bi rastî ana li wê demê. Fe bi rastî karê min ez wilo ez nikarim bêjim karê ragihandinê wek helbestê na. Bi rastî tiştik nagê helbestê yanî hezkirina min hezkirina min î taybet ji helbestê re heye yanî. Ez karim bê dînemo ji heyata min re heye yanî. Ew tune be ez dibê qeys tune me. Gi gi mesela sê çar roj ne dibê sê çar roj em ê bi mehkê min nenivîsand di meha min nenivîsand ez ez dibê ez dibê qey etlik di min de heye. Tiştek heye di min de naşixule. Yanî ez bê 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 hest mame. Yanî ez cemidî me ez nexweş im. Yani tiştek ji min kêm e. Fe karê ragihandinê jî bi rastî dibi çi dibi wek çi dibi wek îdman ji me re yanî tu nema kar dev jê bird. Û û bilexil jî gi gi di gi baweriya te ino ragihandin bi ra dengê dengê xelkê besît yanî ne ne bes ino kareke ti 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 pê irtîzaq ew ti pê dieyîşî na yanî gi bi ra dengê civakê. Naverok hebe. Belê. Fe bi rastî Ez hevkî ditabim bes ez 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 xwe dibînim hezker yanî. Fe ê hezker yanî ji hezkirina xwe re çi bike dibîne hindik e. Fe ez wilo ez wilo berdewam dikim. Belê belê û ana çi wilo li ber destê te heye em bibêjin? Yanî proja te çi ye? Berhemek ne, kitêbek ne, Bi rastî aneka tiştê ez dixwazim ez bikim di mecmueyê min hene. Ez dixwazim tiştê xweşikî ji wa Kînga hatine nivîsandin ew? Kevn in yan nihin? 2012 êk êk hatine çapkirin. 2013 2017 Ez dixwazim tiştê xweşikî ji wa rakim wergerînim kurdî. Ev yek. Mecmueya min sîya jî ew jî A bi erebî. Bi erebî hazir kirî hema. Ez nizanim kengî bi rastî. Bes ez wek hêviyê me ez nizanim ê pêk bê ya na. Ev sala ku were. Îtalya sala ku were ge eman sa. Ev her du ez bi rastî ez dixwazim bigihên serî. Belê yani hinek helbest hene te wilo dane alîkê te gotiye ev ne lazim in. Pir. Ew ew in ji xwe yanî ez ji te re piştî. Çawa destê te ji wan dibû wilo? Na li cem min cem min in min nedane alî yanî ew tiştê ewil min nivîsand li cem min e. Deftera min ê ewil li cem min e. Ez tişkî navêm. Bes ez ez ne ne ji ne ji belavkirinê re yî. Ez wilo dibînim yanî. Erê bes min ev jî min ji geleka pirsî. Ya ez dibê her helbestek lawkek û keçikekî min e yanî çêna bi ziwan bavê. Hesab yanî. Ez ez ê hilînim. Ez Ana yanî em bêjin tiştekî nexweş be. Di wextekê de hatibe nivîsandin, bi muhawelat bin. Îca yanî gelek cara wela belkî carekê du cara min di bernameyê de jî gotî. Mesela Faulkner dibêje ji bo ez bibim nivîskar zê 20,000 pel divê merov biçirîn. Yanî bavê jî 20,000 pel ma 20,000 pel jî tiştek e. Xal nizanim ê min wek wek tarîx ez ji xwe hiltînim. Yanî wek wextê me bila hebe. Wextê sûretkî min î biçûkanî tune. Ez ji xwe hiltînim. Ji min re ye. Bes ez pêş kesî nakim. Ha ev ev jî ino ez ez çap nakim bes mehlanî. Mesela wê fenî, mesela wê yanî ew mesela na. Nerazî min jî. A ez nerazî min jî bes wek tarîx min ji xwe hilanî. Carna wilo mero lê vedigere, mero dibîne, mero ez ez. Ana gelek tişt ez heta dineqînim ez gelka dihêlim. Heta tiştê dineqînim jî piştî ki dixwînim ez dibînim hinek jê gerek ne tê de ban. Yanî carkê min ji Mehmûd Derwîş pirsî min got ka te çima qesîda Kurdistan nexistî berhemên xwe yê giştî. Ya got ya got ma bi helbestê qesîdeyê wek li serê min kiriye nizam çê. Yanî got ji ber fenniyeta wê ewî digot ne ji ber tiştekî got tiştek wilo tune ye. Îca xuya yê hinek dibê na mesela çi tişta me nivîsand me çap bikin. Na, Hinek dibê na em ê hilbijêrin. Ez ne bivêre me bi rastî te çi nivîsand tu çap bikî ez ne pêre me. Ji ber ke ji ber ke yanî ew halat helbestê pê nivîsîne gelkî muhim e. Yanî mumkîn e tiştek bi te derkeve xweşik be mumkîn tiştek bi te derkeve zarokê me ro mane zarokek me ro zarokî xweşiktir e rast wele na. Ev jî wilo ye yanî ew zarokane xweş Ka ka em guhdarî bikin wextê me wê xilas bi ha. Sê çar deqê me man. De fermo. Sê çar tiştê em ê nizanim ez ê di tiştê neçapkirî bixwînim. Fermo. A a ket. Em ê rajêne. Tişt pê nayê. Tifl. الحرب يا أمي جعلتني كبيرا الكريهة لم تلتفت للاعتذار الحرب فيلم مرعب أهرب منه أغمض عيني يلاحقني تلاحقني كقطة جائعة صديقي مقطوعة يده يسخر منه الجميع الحرب لم تخجل من فعلتها الحرب أنستني كراستي المدرسية المدرسة بدون جدار جدار كان مكتوب عليه حب الوطن من الإيمان الحرب ذل أسود قالها جدي وبكى ومن يومها أعلم أن الحياة في خطر الحرب سجن قالها أخي ورحل وما زلت أذكره بثيابه العسكرية الحرب مرة قالتها أختي وصمتت منذ ذلك الحين أحضر الفطور وأنتظر الحرب كابوس قالتها أمي وغادرت وغادرت دون استئذان ولم تعد. أيها الحاكم الفقير لا يملك الطعام الفقير لا يملك الطعام لا يملك حذاء لطفله الرصاص يقتل ولا يبالي أيها الحاكم الأرض شاسعة وابني الصغير يريد لهاية من عرق جبيني أيها الحاكم فطور على طاولة فقير أهم من اتفاقيات الأسياد أيها الحاكم المدينة جميلة تنقصها حدائق وورود الورد لا يزهر وسط الدم. Dest xweş. Meryem carna wilo halet wilo ter çêbûne mesela mirov wilo ji xwe re dibêje ya ev çi nivîsandine ev çi hal e wê bi kêrî çi bê ne? Ebed na, ebed na û ez nabêjim. Ji ber ku wextê ez nivîsînim ez nafikirim wê nivîsandin çi bide min. Ez difikirim ez ê çi bidim nivîsandinê. Belkî ez nikaribim tişkî jî bidê min ez nizanim yanî. Ev dimîne piştî sala û bê çilo mesela navê te bê gotin pişire yanî. Mumkin e tu faşil be mumkin e tu nacih be. Ne hedefê min jî bes ez. Carna tu çûyî tu rûniştî wisa te nivîsandî piştî wê te xwendî te gotiye min nexe helbest. Belê ez ana dibêjim. Ma ana min ji te re got min ji. Carna te tiştek dîtî wilo li ber çavê xwe. Tu pir pê êşiyayî, te ji xwe re gotî ya ev çi helbest e, min helbesta dinivîsînim. Tu ji xwe re bine ya halê vê dayikê, wî bavî. Tişkî wilo çêbûyî? Di van çarçeweya Rojava û êşa me û derd û kul û hesretên me. Wextek ez dihisim helbesta min qasir e vî tiştî bigihîne, ez wilo dibêjim. Yan dibi dafeek. Ji ber ku însan yanî îlahidên me ser li ser mezackî namîne, fe carna têwilo jî bêj û carna têwilo jî dibêj. Bes a herî xweş gi bi ra bibe dafe. Gi ew hesirê wê dayî geştar bibe dafe. Ez dirim meselen em gi ana aneka li goristana şehîda em gelek cara bi du şehîda derdikevin. Wextê ku tu bi rê dive digere qewet bi te re namîne ku tu bimeşe bi rastî. Ne ji teba ji êşê. Tu dibîne meselen tirbik li vir e, kevoks danîne ser tirbik li vir e, gul danîne ser tirbik li vir e. Bajarek şehîd çêbûne, bajarek. min evaya tim di bala min de wilo xweşik dimîne yanî bajarê min bajarek tê de giş şehîd in. Zanî yanî ev êş ez bawer dikim gerek bihêle tu bêje nehêle tu tu bisekinî. Erê yanî carna te dî em bêjin wek wek reaksiyon wek redfiil wilo li hemberî yên û ka wê peyv çi bikî yanî di vê wextê de di vê kêlîkê de xwe Xal peyv bawerîk me heye peyv dimîne yanî peyv wê bimîne wê bimîne terîx ji merhelê re wê bimîne wê bimîne sibe yanî hinek bixwînin wê zanibin wê çaxê çi bû. Bes me da got tu karibi ino tu wê halê bigihîni gelo heta çi qeysî. Bigihîni û zeft bike û gewde bike û. Ev muhim. Ino gelek alem nefsa hedesê dibînin bes belkî ê helwestvan bi tenê karib gotina bêjî. Belê. Belê. Bi her hal Meryem gelekî spas ji bo hatina te. Ez pir kêfxweş bûm. Yanî bi rastî ji bo min jî wilo pir xweş derbas bû. Hem ritma wê û îqaa wê û hem jî ez bawer im tişta ku min xwest jî min guhdarî kir. Ez hêvîdar im bi dilê te bijî û hêvîdar im bi dilê temaşevan û bînerên hêja bijî. Spas. Ez ê iznê ji te bixwazim bi navê xwe û bi navê te xatirekî pir germ. Spasiya te dikim. Ser çavê min. Ez bi hêvî im êk bibînî jî kêfxweş bi. 100% wê kêfxweş bi. Û ya ez ê ji te re bêjim. Kamila. Bîner û temaşevanên hêja bi navê xwe û bi navê helbestvana Kurd Meryem Temir Navê min jî Ehmedê Huseynî ye, spasiyeke pir germ ji bo we. Bi hêviya ku dîsa careke din em hev bibînin. Spas ji bo Meryem, spas ji bo we, spas ji bo vê ekîba xweşik a bernameya Şeva Hicranê. Hûn di xêr û xweşiyê de mînin şevxweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.